Eve serê çiyayê Şengalê ye ku bi hezaran xelk li bin xîvetan da jiyana xwe diborînin û her ji destpêka karesatê û heta noke. Di gel hatina vayrosê koronayê beşekê evan xêzanan barê aboriya wan gelek têk çûye. Ji ber ku li ser harîkariyên rêkxirawan pêdawîstiyên jiyana xwe dabîn dikirin û noke zorbeyî rêkxirawan dergehên xwe girtîne yan harîkariyên xwe gelek kêm kirîne. Ev jine deyka pênc zaroyan e û hevjînê wê di karesata Şengalê de hatiye kuştin bi destên çekdarên DAIŞ. Li serê çiyayê Şengalê digel pênc zaroyên xwe li bin xîvetekê jiyana xwe diborînin. Pitiriya pêdawîstiyên jiyana wan ji layê rêkxirawan ve hatine dabînkirin. Ne halikî me heye û zarê min dihûrê, pênc zaro ne û ne şixulkareke û ne ratibeke û ne here û ne were. Xwedê xêr me miletê me xêra pê dike Xwedê ez zarê min de eyşîn. Pênc zaro ne bi Xwedê şixulkarekî min nîne. Û eyalê min bi vê fermanê çû şehîd bûye. Berî dihatin Xwedê ji ket vê îşa korona niha vê car nayên. To de min denim bike û nayê vê talîba me de. Carna dihatin 30 hezarek 50 hezarek dan weka hema xêr pê dieyşîn û niha vê car bi Xwedê Êzî wê rojan pîralê min 10,000 dengê ji cînarê xwe nebû heta min fêkî zarê xwe re kirî. Çalakvanekê civakê medenî wesa diyar ketin ku bi tenê li nahiya Sinonê pitirî sîh rêkxirawan kar dikir pêş hatina vayrosê koronayê, lê noke karê wan gelek lawaz bûye. Rastî berî korona dewrê minezimata gelekê qenc wî berfireh bû li hemû menteqa şuxl dikirin. Bes fetra korona teqrîben ew hate girtin û seba reîsî jî rê û çûyîn û hatin nebû li nêva meselen qeza Şingal û Duhok de Mûsil de dewrê wê êrekê xefîf bû. Wekû do teqrîben yanî heta nêzîkî sîh minezimî yanî li nahiyetê şîmal bi tinê de heye ji xêr Şingal. Bi rastî niha haliyen em ji wê merheleyê derketin weke ku de'mên nefsî teqdîm bikin, ev van selatê xîdaî, selatê sehî niha alem vedigeriye yanî gelek vedigerîn haliyen. Em in mihtacî termîma malayê. Hatina vayrosê koronayê zerer û ziyanên mezin digel xwe înayne û ne bi tenê ji layê tenduristî ve, belku bûye sedema têkçûna barê aboriyê hezaran xêzanên kêmderamet yan ew xêzanên kesek nebîtin bo kar biketin. Kawa Omer Dengê Emrîka, qeza Şengalê.